Xebera xêrê. Zîna Zêdan xatûna 14 cêriyan li odeya xwe ya giran xwe dabû ber pencereyê û li derve dinêrî. Ji ber ku di ser wê şevê re dikira şeş meh biqediya, ti xeber ji hêla Mem û ji bajarê Mexrebê dernediket, li wê şevê difikirî û digot, Hustê min bişkê û mala min bişewite. Ji bona qewimînek şevan min xwe kir wek dîn û sewesiyan. Min cilê xwe yê xanim û xatûnan ji xwe kir û min kirasekî ereban bi ser bedena xwe ya nazik ve berda. Min xwe di nava çar dîwaran de hefs kir. Ev giştik ji bo Memê Alan, Siltanê bajarê Mixribê ye. Ma gelo niha ez têm bîra wî, belkî niha ji xwe re keçikek ji keçikên mezin ên Mixribê ecibandiye û tew ez nakevim bîra wî jî. Ma çi li min qewimiye? Ev çi hawe ye ku min pê girtiye? Destgirtiya min çeko qesabê mêra ye, bi tenê ez xwe davêjim xewn û xeyalan. Min ji saetekê zêdetir Siltanê Kurdan Memê Alan nedît, dibe ku bi kirin û emelên xwe ne camêr be. Her tişt ne wekî cemala ser çavan e, heger ku wisa bûya helbet heta niha wê xeberek jê derketiba. Ma ew nizane ku ez jin im û ti caran jin li welatan li pey mêran nagerin. Adetê dinyayê ew e ku mêr li pey jinan bigerin. Heger bi min re rast bûya wê heta niha xeberek jê bigeşta min. Wê qasîdê wî bihata van deran. Qeyde dilê wî de di derheqê min de tiştek tişt tune ye. Ev çi rê ye ku min pê girtiye. Êdî ji bo vî dilê xwe êşandin ne karê aqila ye. Bi van fikran Zînê Zînê zincîra xema qetand. Her çi qasî dilê xwe bi eşqa Mem tijî bû jî, dixwest bi zor dilê xwe ji hezkirina Memê Alan vala bike. Wê şeva xweş ji bîra bike û êdî tiştek tiştekî ji wê şeva ku bi Mem re derbas kiribe neyne bîra xwe. Ji tenişta pencereyê rabû hat ber mîrekê bêyî dilê xwe di mîrekê re li xwe nêherî. Li rûyê xwe yê zerbûyê nêrî, li çavên xwe yê roniya wan li be li ber tefandinê ye nêrî û xwe di mîrekê de nas mîrekê de nas nekir. Li ber xwe ket, ji ceriyên wê de yeka bi nava Rihanê hebû. Zînê her gav Ew dişand nav baxçeyan da ku jê re ava gulan bîne. Bi wê hêrsê bang kir û got, Rihan, Rihanê tu li ku derê yî? Wexta xwe Rihanê dengê Zînê bihist şaş û matmayî ma. Zînê berî şeş mehan ew hemû ji hinda xwe qewirandibûn, loma bi dengê Zînê re Rihanê ewqas bi lez reviya dikira li erdê keta û ruh û ruh û can jê bikişiya. Hat li hemberî xatûna xwe Zînê Zêdan sekinî û got, Şikir ji kerema Xwedê re ku îcar jî ez dibînim tu bi min re peyivî. Ev bû nêzîka şeş mehan ku hîna nuh îro te gazî min kir û ji min dixwazî ku ez ji te re suxran bikim. De bêje xatûna min, tu çi emrî li min dikî kerem bike. Zînê got, Zêde neke Rihanê, ji kengî ve ye ku min ji ava gulan ve nexwariye, zû here ji min re ji nav baxçeyan elbek yan jî du elban bîne. Rihanê got, Ser her du çavê min xatûna min. Hema Rihanê ji odeya wê derket, hat cotê elban rakir û reviya. Gava ku dihat ser kaniyê nerî ku qelebalixek li nav baxçe kom bûye, xwe gihand hinda koma mirovan, bala xwe da nav wan, dît ku yekî cemal nazik li hespekî ye, ye mirov hema dixwaze li wî hespî temaşe bike. Çawa ku cemala Mem li ser hemû jinan tesîrek nedîtî kiribû, gava ku çavên wê jî li Memê Alan ket aqilê xwe wenda kir, hema devê wê ji hev çû û ket temaşa wî, nêrî ku ew xortê çeleng ji hespê xwe da ket, pê re peyvên Zînê hat bîra wê. Beyî dilê xwe rahişt cotê elban neça Av dagirt û ji bona ku haya Zînê ji hatina vî çê bike bi paş vegeriya û lezand. Bi bayê bezê ve vegeriya, çawa hat derbasî odeya Zînê bû, gava ku Zînê di rihanê cotê elban valaniyê valanî jê pirsî û got, Ev çi halê te ye? Tu li ku ma? Ma ne min ji te re ma ne min ji bo derdekî tu şand ji mo bi derdekî tu şand ser kaniyê. Tu wisa wek ker û kêjan, wek dînan li min vedigerî. Tocê ma qey 6 meh in tu li cem dost û yarên xwe têr negeriya, ma qey te giştik ji rojê re roja îro re hiştibû, ka ava ku te ji min re anî? Rihanê got, Eman xatûna min, tu destûrê bide, ez ê ji te re qala tiştekî bikim, heger tu Heger te qusura min efû nekir, tu çi ji min dikî li ser çavan, min qebûl e. Bes e tu li min guhdar bike. Zînê got, Ez zanim, niha te tûrikê xwe yê derewan tije kiriye. Baş e, de ka bibêje, derewên xwe li dû hev rêz bike, ji xwe derew mertalên we cêriyan in. Hûn ê herin ji xwe re bigerin yan jî tiştekî xera bikin, paşê jî Hûn ê werin xwe biavêjin paş vir û derewan. Rihanê çi dîtîbû ji Zînê re yek bi yek mîna mîna hebê tizbiyê li pey hev rêz kirin û dû re li gotina xwe zêde kir û got, Xatûna hêja heger ne ji eyba dinyayê û ji bo te bûya destê min ji nêrîna wî xortî nedibû. Hîna min tiştekî wisa nedîtiye, dîtin û gotin nabin yek. Ne bawer im ku li dinyayê mirovekî wekî wî heye. Eyn wek wî kesê ku te di xewna xwe de dîtibû û te qala wî dikir. Zinî li ser peyvên Rihanê sabû ser lingan, bejna wê ya zirav wek tayek Rihanê ku li ber bayê dil dibe meşiya çû ber şibaka û pencereyan. Fêm kir ku Memê Alan hatiye Cizîra Botan. Di dilê xwe de got ev jî Memê Alan pê ve ne kesekî din e. Lewra ew ê yekî din nikaribe ewqas mirov li xwe vehewîne. Ne ew bûye, Rihanê ti cara xwe şaş nedikir û ew ew ê ji kaniya gulan av bianiya, ji nû ve pêlên dilê wê mîna pêlên beran rabûn û di ser hev re qulipîn. Pê re xeyalên ew. Qerna û bir wê şevê û daîreya Mem a giran li ser taxtên Rezanê sohbeta wan ya wê gavê û Memê Alan li pêş çavên wê şekil girt. Ji ber heyecan û mereqa dîtina wî ji serî heta lingan ricifî. Hêviya wî bi hêstina wê xeberê re xurt bû û hinekî dilê wê rehet bû. Mem ketibû. Hatibû û êdî li bajarê wan bû. Dixwest ku tavilê derkeve here nav baxçe. Ji Rihayê re got, Rihanê, te tu here ji min re bang li cêriyan bike, wan re bibêje bila xwe bidin ber xemlan û her ber xêzan. Bila kincê şahiyan li xwe bikin, bila qorê zêran bidin eniya xwe, gerdaniyên ji zêr, ji cewher û zivîn bi hustê xwe ve berdin. Bila keziyê xwe bi morî û mircanan bixemlînin, kemberên zêr û zîv bidin pişta xwe û xwe xwe hemra û podra bikin. Bihêna misk û embere bi xwe ve dakin werin vira. Bila nesekinin û zû xwe bilivînin em ê berê xwe bidin nav baxçeyan. Rihanê reviya li nenûkên direqisî li ser nenûkên direqisî û diçû bi ken û lîstik xwe gihand cem cêriyan ji wan re got, Gelê cêriyan, mizgîna min li we giştika be, xatûna me ji qehr û qedera ji reş û şînan derket, dibêje bila cerî hemû kincên xwe yê herî xweşik li xwe bikin û xwe bixemlînin, em ê herin nav baxçeyên Serava Gulan. Cêrî tevlî Rihanê rabûn hate odeya Zînê. Hemûyan wekî ku Zînê emir kiribû xwe dabûn ber kokiyan û xwe xemilandibûn. Bi edebek giran li ser lingan sekinîn û xwe da benda wê ku tiştekî bibêje yan jî rabe bide pêşiya wan û derkeve here nav baxçeyan.